Belê em derbasî hilbijartina serokkomariyê bibin. Di çardehê Gulanê de di dîroka Tirkiyeyê de cara yekemîn serokkomar hilbijartina serokkomariyê ji bo tora duyemîn ma û piştî du roj din jî wê li welatiyên Tirkiyeyê yên mafên xwe yên dengdanê hene li Tirkiye û Bakurê Kurdistanê ku bêtirî 60 milyon kes ne wê careke din herin li ser sindoqan û wê dengê xwe ji bo hilbijartina serokkomar destnîşan bikin. Tora sêyemîn tune ye, di tora duyemîn de teqez yek ji namzetên serokkomariyê yên ku hatine tora duyemîn Kiliçdaroglu ku weke namzetê Tifaqa Millet û Erdogan weke namzetê Tifaqa Cumhur ku derbazî tora duyemîn bûne hatine pêşberî hevdu û bi vî awayî jî ev namzet wê careke din di hilbijartina tora duyemîn ya serokkomariyê de li pêşberî hevdu di rikberiyê de bin. Kî wê qezenc bike ne diyar e. Di şeva 28ê Gulanê de ango em bêjin roja 29ê Gulanê bi rabûna bi şiyarbûnê re wê êdî serokkomareke nû ango serokkomarê berê yê li Tirkiye rewşa Tirkiye rêveberiya Tirkiye careke din bigire destê xwe. Lê serokkomariya Tirkiyeyê li gorî parlamentoyê geleke bihêztir e ev yek di hilbijartina 2018 û pê ve jî û bi karanîna di aliyê negatîv aliyê nerênî û aliyê zextê de ku Erdogan da meşandin de Ev hêza Serokkomariya Tirkiyeyê geleke zêde derket pêş. Ev hêz çi ye? Em yek bi yek bi we bînerên hêja re parve bikin ango xalên sereke yên vê hêza Serokkomariya Tirkiyeyê jî ji we re bêjin. Belê di rêza yekemîn de em bêjin ji erkên Serokkomariyê ku rasterast dikare bê erêkirina parlamentoyê pêk bîne jî yek ji wan veto ye. Dema ku em bêjin Biryarek di meclisê de tê girtin û tê erêkirin, ji bo serokkomariyê tê şandin. Serokkomar dikare vê biryarê careke din veto bike û li parlamentoyê vegerîne. Ev erka xwe heye û hêza xwe heye. Lê aliyeke din em bêjin dikare ev pêşnûmeya ku ji meclisê hatiye li kelekekê bigire ku heta ku xwestî vê carê vê biryarê erê bike. Ev weke yek ji hêzên sereke yên li parlamentoyê ye. Ya duyemîn yek ji hêza herî sereke ya ku em bêjin weke xelkê Bakurê Kurdistanê bi vê yekê re rû bi rû ew jî destwerdana Serokkomar ya di biryara vîna gel de ye. Di hilbijartina xwecihê yên sala 2019 ku suh yekê Adarê pêk hat de wê demê vîna gel ango em bêjin Partiya Demokratîk a Gelan HDP ku DBP jî bi logoya wê derbasî hilbijartinên xwecihî dibe. 65 parlamenter bi dest xistibûn, sê bajarên mezin em bêjin her wiha pênc bajar û bi giştî li 65 şaredarî ji aliyê DBP'ê ve hatin bi qezençkirin lê qeyûm ku ji aliyê rejîmê ve ji aliyê Serokkomarê Tirkiyeyê Erdogan ve li ser daxwaza wî hatibû bicihkirin li 51 şaredariyan tenê di nava 415 rojên destpêka salê de ango em bijîn ji 31 Adarê roja hilbijartinên xwecihî heta 415 rojan de 51 şaredariyên DBP qeyûm tayînî wan hatin kirin ji xwe hema di 19 Tebaxa 2019 de piştî hilbijartinê bajarê mezin yên weke Amed, Mêrdîn û Wanê ku şaredarî di destê DBP de bûn Qeyûm tayînî wan hate kirin û gelek şaredar jî ji xwe mezbeteyên wan nehate dayîn û bi yekser qeyûm di cihê wan hatibû erkdarkirin. Dema em temaşe dikin di xespkirina vîna gel de ango em bêjin serokkomar bê ku erêkirina parlamentoya li Tirkiyeyê dikare vê biryarê pêk bîne. Her çiqasî ev biryar ne qanûnî ye, ne demokrasî ye ango em bêjin gelek aliyên xwe yên negatîvî heye jî lê serokkomarekî welat ger ku di aliyê dagirkeriyê de, di aliyê zextê de, di aliyê îşkenceyê de, di aliyê çewisandina muxalefetê de tevger bike, hêzeke xwe ya bi vî awayî heye û ev yek jî şefê rejîma Tirkiyeyê Erdogan li ser li ser qeyûmên şaredariyan ya li Bakurê Kurdistanê gelekî pêk anîbû. Li aliyeke din di diyarkirina cîgirên serokkomar de xwedî biryar ango em bêjin Ew cîgirên xwe destnîşan dike bê ku erêkirina parlamentoyekê were qebûlkirin. Cîgirên serokkomar têne destnîşankirin. Ev ji bo çi girîng e? Dema ku serokkomar ne li welat be, ev rasterast bi erkên serokkomariyê radibe û peywirên serokkomariyê ew bi cih tînin. Di demeke ku serokkomar nexweş de jî rasterast êdî cîgirên wî li cihê serokkomar tên ser erk û erka wî jî didin meşandin. Xala çaremîn em bêjin ev jî destnîşankirina wezîran e. Weke ku tê zanîn li Tirkiyeyê niha 17 wezîr hene. Ev 17 wezîr ji wezîrê karê. Navxweyî bigire, ji Wezîrê Karê Hundirîn bigire, ji Wezîrê Karê Derve bigire, ji Wezîrê Tenduristiyê, Wezîrê Aboriyê, Wezîrê Enerjiyê, Wezîrê Çandiniyê, Wezîrê Çandê û bi awayeke giştî 17 wezîr li nava Tirkiyeyê ku xwedî erkeke sereke ne, hêzeke sereke di destê wan de ye, raste rast ji aliyê Serokkomar ve têne erkdarkirin û bi erkê ku hatiye destnîşankirin jî radibe. Ev wezîr em ku em bêjin raste rast fermanê ji Serokkomar digire. Mînak di demên derbasbûyî de jî Wezîrê Karê Hundirîn Silêman Soylu ku weke Wezîrê Sûc tê binavkirin bi awayeke eşkere got, got Erdogan gotiye ez ji şaredariyên HDP'ê bi dest xistine ne razî me ango min aciz dike, got min jî ji xwe ew yek dixwest û min qeyûm li cihê wan bi cih kirin. Yanî her çiqasî aliyekî xwe yê qanûnî nebe jî dema ku hêza serokkomariyê di aliyê xespkariyê de were bikaranîn yek ji erkê serokkomar û wezîr dikarin bi hev re biryarên bi vî awayî jî bidin. Li aliyeke din ango em bêjin di polîtîkaya derve û polîtîkaya hundirîn ya welat de jî ev wezîr xwedî bandoreke sereke ne û ev wezîr dikarin serokkomar têkildarî hem polîtîkaya ji derve hem jî polîtîkaya hundir bidin agahdarkirin û li gorî vê yekê jî serokkomar dikare biryarên xwe yên hey di ber çavan re derbas bike ango em bêjin fermanên xwe yên li ser van wezîran jî bi cih bîne. Li aliyeke din ev jî di hilbijartina 2018 de derketibûn pêş ku gelek wezîr jî ji nava parlamentoyê hatibûn destnîşankirin ango em bijîn destpêkê parlamenter bûn. Di rewşeke bi vî awayî de serokkomar piraniya xwe hewl dide wezîrên xwe ji kesên ne parlamenter destnîşan dike ji ber ku dema ku ji nava parlamentoyê destnîşan dike wê demê parlamenteriya vê kesê tê cemidandin û weke êdî wezîr dest bi erka xwe dike ji xwe di hilbijartinên heyî de ev yek di hilbijartinên derbasbûyî de gelek aliyan de kesên parlamenter ji aliyê Erdogan ve hatibûn destnîşankirin û di weke wezîr dest bi erka xwe kiribûn. Ji ber vê yekê hilbijartina serokkomariyê û erkên serokkomariyê li nava Tirkiyeyê bi hilbijartina 2018an re xwedî girîngiyeke bi vî awayî hêzeke xwe ya sereke heye. Lê ne tenê bi van re sinûrdar e û gelek hêzên xwe yên din jî hene. Mînak em derbazî beşa din bibin ka em temaşe bikin ev hêzên din yên ku sereke ku serokkomar dixwaze pêk bîne çi ango di destê wî de ye û kengê keyfa wî dixwaze pêk tîne çi ne em wê bi we bînerên hêja re parve bikin. Tayînkirin yek ji erka sereke ya serokkomar e. Mînak em bêjin niha walî di destnîşankirina di rewşa li bajarekê de xwedî biryareke sereke ye û ew walî jî raste rast ji aliyê serokkomar ve tê tayînkirin. Mînak em bêjin di dema hilbijartinan ango di dema şahiyan de gelek caran bûyerên bi vî awayî derketin ku dema Partiya Demokratîk a Gelan HDP dixwest bi gel re şahiyekê li dar bixe ango em pîrozbahiyekê pêk bîne ji aliyê walî ve biryareke bi vî awayî derdiket ku li bajar pêkanîna şahiyan û kombûneke giştî hatiye qedexekirin. Yanî erka walî li wê bajarî dibe di asta herî jor de ye û biryarên ku di derbarê bajar ewlekariya bajar de raste rast walî dikare biryara vê yekê bide. Di rewşa heyî de êdî waliyên ku raste rast bi rêveberiya welat ve bi rêveberiya dewletê ve girêdayî ji ber ku Serokê AKP'ê serok bûye serokkomar û hêz hemû di destê wê de ye. Walî jî raste rast dibin zelamên AKP'ê, girêdayê AKP'ê û fermana ku ji bo AKP'ê herî guncaw ya derdixe û ev yek di dema derbasbûyî de hem li nava Bakurê Kurdistanê hem jî li nava bajarên din yên Tirkiyeyê yên ku muxalefet bihêz bûn de bi awayeke eşkere derketibû pêş. Li aliyeke din yek ji xalên din yên sereke me got biryarname ne ku biryarnameyên di meclisê de ji aliyê partiyan ve têne pêşkêşkirin, Serokkomar dikare wane veto bike lê ev biryarname kengî dikare êdî derbikeve. Ango em bêjin li aliyeke din yê vê ger ku em temaşe dikin. Saet di dirêngiya şevê de Serokkomar gelek biryarnameyan derdixe ku ew jê di rojnameya fermî ya welat de derdikeve û dibe biryar. Mînak a herî dawiyê jî bi biryareke ku di saetên dirêngiya şevê de ji aliyê Erdogan ve hatiye derxistin tê gotin, Parlamenterên ku parlamenteriya wê ya bi dawî bûye heta du mehên piştî parlamenteriyê jî dikare mûçeyên xwe yên ji parlamentoyê bigire. Yanî ji bo ev biryar were erêkirin pêwîstî bi parlamentoyê nehatiye dîtin. Yanî xwedî biryar derxistina biryarên bi vî awayî û weşandina. Di rojnameya fermî ya welat de jî heye. Rewşa awarte yek ji biryarên din yên sereke yên ku hêza serokkomar pir zêde bi bandor dike ew jî rewşa awarte ye. Di dema erdheja şeşê Sibata 2018 de careke din jî me ev hemûyan dît li cihê ku bi hawara xelkê de çûyê heyn şefê rejîma faşîst Erdogan rabû careke din rewşa awarte ji bo li van 11 bajarên ku ji erdhejê bandor bûye ragihand û herî dawiyê jî polîtîkayên ewlekariya netewî de Serokkomar dikare raste rast biryaran bide û ev yek hêza serokkomariya li welat jî dixe asta herî jor. Em li vir jî êdî hêdî hêdî bi dawiyê bikin. Erka serokkomariya li Tirkiyê bi vî awayî ye. Serokkomarekî li Tirkiyê dikare bandoreke bi çi awayî li polîtîkaya welat bike bi vî awayî ye. Her çiqasî meclis di asteke kêm de maye jî lê serokkomar hêza wî ya geleke zêde ye. Ji ber wê yekê Xelkê me yê li Bakurê Kurdistanê, xelkê me yê li Tirkiye li nava bajarên Tirkiyê bila bê biryar nemînin ji bo çûyîna li ser sindoqan, ji bo têkbirina şefê rejîma faşîst ya AKP'ê ku di hilbijartinan de di pêvajoyên derbasbûyî de ku zexteke zêde li ser muxalefetê kirî li dijî wê yekê dengê xwe bi kar bînin û bikaribin dawî li rejîmeke 21 salî ya Serokkomarê Erdogan ji bo xwe ava kirî pêk bînin û Paşeroja Tirkiyeyê jî bi hêviyeke din bi rûpeleke nû bidin pêkanîn û bi vî awayî jî em digihêjin dawiya xeleka xwe ya îro.